Silav û rêz dem baş. Erdogan ka li hemberî Kurdên xwe çi dike, li hemberî Tirkên xwe çi dike. Erdogan sibeyê bi Tirkên xwe re diaxife. Li Antalya be, li Îzmir be, Îstanbul be, Ankara be. Piştî nîvro berê xwe dide Kurdên xwe. Diçe Diyarbekirê, Mûş, Wanê, Hekarî. Erdogan li li ba Tirkên xwe li Ankara û Stenbûl behsa kalkê wan dike. A behsa Ertugrul dike. Behsa Mihemed Fatîh dike. Sultan Mehmed Fatîh dike. Dema ku berê xwe dide Diyarbekir û bajarên Kurda behsa kalkên Kurda dike, behsa Şêx Ehmedê Xanî dike û behsa Selaheddînê Eyûbî dike. Erdogan dema ku berê xwe dide Ankara û Stenbûl, hewa tiliyê xwe radike welê jêr dibêje Rabîa, dibêje tek vatan, tek millet, tek beyraq, tek dewlet. Û millet jê re çepika dide. Berê xwe dide Kurdên xwe jî, Kurdên xwe yê ber berê xwe dide Hekarî, Diyarbekir û Mûş û we der û bera. Dîsa eynî dibêje tek millet, tek beyraq, tek dewlet, tek vatan nizam tek çî hîne. Dibêje. Yani tu cudahî bine nexist navbera Kurdên xwe û Tirkên xwe. Cudahiyeke tenê xiste navbera wan de. Cudahiyeke tenê. Dema ku li Îstanbul û Anqerayê li Îzmirê Wexta ji wan re çîrokan dibêje û dua dike û çi dibêje nizam. Lê li hember jî di eynî wextê de projeyên mezin ava dike. Projeyên milyarê dolaran, milyarê lêreyan ji Tirkên xwe re vedike. Kopriyê mezin vedike. Di binî çiyan re dikole vedike, di binî behrê de vedike. Hevalêmanê em bijin metarê mezin vedike ji miletê xwe re, ji Tirkên xwe re. Ka ji Kurdên xwe re wexta ku diçe Diyarbekirê çi dike? Wexta ku diçe Diyarbekirê tenê tenê ji wan re dua dike. Û duayên çi? Duayê ew jî ew jî dîsa li wî vedigerin. Dibêje hey Xwedê tu vî miletî biparêzî ji bo yekbûna Tirkiyeyê. Wê hîna çend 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 qereçî û çend qeşmerê mê Kurdê Bakur derkevin bêjin bi xêra bi xêra Erdogan em dijîn û bi xêra Erdogan û bi xêra dewletê em dixwin û vedixwin. Ma îro xwarin û vexwarin jî ma mineta dewletan tê de heye? Ma karê dewletan çi ye? Dewleta Tirkî li li milê Tirkan bi rojane milyarê dolaran projeyên mezin ji wan re vedike. Welat baja maşallah tu tu diçê Stenbol û Ankara û li Antalya û Îzmir dinerî û tu here berê xwe bide Hekarê Mûş û Wanê binêre. Ka çiqa ferq û cudayî navbera wan de heye. Ev bajar û ev bajar. Hûn jî hûn jî hîna bêjin dewleta me yê û serokê me yê û nizam çî we yê. Gotin ji vê pêva nema. Bimînin di xêr û xweşiyê de.